Êvara we bi xêr, Xwedê we pîroz bike. Hirojeke ji we re tene bak din hewl de Mesîh çi li min mand vê carê. Vê carê min xewn dît, ev xewna jî tişkê kevin e. Lê ema doxe ez li ehdesa dinirim, ez dinirim ji hev ve nêzîk dibe fe dibim ez hewl didim manê wîn zanibin û ya ji xwe hebin û wîn biftilin Xwedê, wîn werin tobe kin, wîn Mesîh qebîl kin ke Xwedê û muxelis ser heyatê xwe. Erê, me pir ji Xwedê dixwast ez miletî kirmanc hîna û hîna ser Mesîh tebşîr kim, maneyê qebîl kir, xilas dibe ji cehenimê û heyatê gênde ji berê xweştir dibe. Min tim wana dixwast û rûke jî Mesîh li min mand ê kê çi bibe li Sûrê leno xwestekê min timî ez herim Sûrê milet tebşîr kim leno miletî me wê derê di binê êşekê de wê der min dixwast Herim jam gêndiya hewal dim ji her yekî re nû Mesîh dibe wer je min bi giranbînê xwe û qiswatê xwe û mişkilêt xwe û dîn ser min û ez ê te vehesînim. Min dixwest herim mektûbê Mesîh li Rojava gî belo kim, Sûrê, Efrîn, Heleb gudero. Erê, fe rokê jî Mesîh li min mand, xewnek li min mand, ez reest li Heleb im, em tebşîr dikin lê ema weda pir pîs e. Şer tê de çêdibe herb pir mekin di Şêx Meqsûd de çêdibe yolî şerqî bî. Erê pir herbek mekin çêdibe li wir û milet direvê û teyarêt herbî yanî dû hevde dihatin û diçerpandin û bi medfeiya davêtin yanî Şêx Meqsûd pir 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 dihat îşandin. Di wê ewê midiyê de xewna rûyayê mihana dît fe pir tiştekî heznî bî. Ekîd doxê Xwedê yanî digine ser dilî me em ji derekê re li mêkin doxa ku berî vê bi çend roj min vîdeo daxist û dîsa min li mêde kir ez herim Sûriyeyê derem tebşîr kin lê ema netîce tewliyê Mesîh dîna ser dilî min û em ji Cizîrê re li mêkin ji Rojava re em li mêkin doxê Mesîh wana dixwaze fezanê wê ciyayê ke têkeve yanî bin tengosîk pir mezin yanî Êkê pir were îşandin, êkê herbê pir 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 êkê biîşê. Fe ekîd mêkirinê ji me dixwaze em dua bikin bi navî Yesû el-Mesîh manê wê mileta tengbînê pir nebînê. Em hefkî li mêkin, hefkî em rojiya ji miletî xwe re bigirin. Nika miletî me Efrîn, Kirmanc, Gîdarê û Cizîrê, Rojava dibe em giştek rojiye bigirin li mêkin wek Mesîh dîna ser dilê min ji min re hewl da. Fe nefs şî vê xewna jî Mesîh li min mand em bên rûya ya xewn ekîd hev tişta jî Mesîh li min dimîne eno em ji Şêx Meqsûd re jî li me yekin manê destî xwe têkê leno rûnê tê mihê tê êkê pir pîs bibe îhtîmala herbik pir mekin çê bibe nizanim me nikanim hewl dim Kî û kî yê kê li kê xe bes me tayarê herbî min dîtin tayarê herbî jî ekîd ê dewleta ye ê Rûsyayê ê kê em nizanim ê di musteqbel de were xiyan fe ekîd pir herbêke çêbê hortiqem yanî ez nikanim hewil dim leno bes min didît ino di Şêx Meqsûd de herb pir mekin çêbiye û tayare pir diçerpînên û em jî direvîn fe Yanî hev tişta ji min re tîne xiyan ino di musteqbel de yekê pir pir pîs bibe herbike tê de çêbê ne ino cêş hur ketê xelas gitiş temam e bel îşekê kê bibe ya beşarkê jin va biftile tê çerpîne wê kê bibe yanê ya îşekê kê bibe ya îşekê kê bibe ême dibêm beşarkê biftile Erê pirek ji we difikirin ino beşar xelas yekê bişkê û der û hevnokê sûrêgî bibin bes li gorî tiştî min diye ez dibêm ino beşarkê biftilê û yekê li gide ro çerpînê û herb pir mekin yekê de Heleb de çê bibê mesela ino xilas nebî honokî. Fe hev bî tiştê Mesîh dînoyî ser dilî min û li min mand li ser Sûrê. Fe ekîd em li me dikin û rojiyê digirin ji vê tiştî re. Yesû el-Mesîh ew tenê hel ji heyetê te re. Belkî tu care toliyê tu vê vîdeoyê dibînî û paşê jî tu bimirey tiştek di serî te were. Ekîd em vê tiştî naxwazin. La dixwazin bi te re bê Mesîh pir ji te hez dike û wî ya di heqê gunehê te dan wî tu xilas kir. Îmanê te bi Yesû el-Mesîh te xilas dike. Te ji gi tiştî xelas dike, ji mişkilê te, ji giranbînê te dihişe, ji her tiştekî te ew dike ew pir reş xwe sene. Yek heye me gende xew de dît lano bî sê çar û hefta ke me tiştek ser gende nebîst hew jî şehba bî dihû bî dihû bî erê dihû bî xew kir erabî min ser kir û me gende xew de diye. Ketî tengbînê û bon Yesû el-Mesîh dike û paşê vê sibê misa kir ji min re rîsale şandibî gotibî em ji mirinê filtîne em pir tengbînê de bûn bes ez Xwedê şikir dikim berî hew însana boya ewê gînê wî Mesîh nas kir zanî Mesîh kî ye çi ye diçû kenîseyê jî li Şehbayê û ekî enovîkên de ewil din wînê nas kin lê ne hewcî ki Erê milet li eno di xeteriye de ye û erê me pir kêf kir vê sibê ji bo wê xeberê me bîstî. Erê pir xweş e. Bar Mesîh kin. Mesîh Yesû el Mesîh ew şûrê Xwedê ye, ew peyva Xwedê ye. Xwedê û peyva xwe ve yek in. Xwedê û şûrê xwe ve yek in. Dua bike bi kurmancî û bê ez duayê xwe jî bi navî Yesû el Mesîh ez dikim. Hanokî, tu çi ji Xwedê bixwazî bi navî Yesû el Mesîh Xwedê ê bi te dê. Ê bi te re xwarikê lê na, tike serî xwe hişk bike. Timî şoret koçî poçî û leyva xilas tikê tim di kortê xwe de bê. Fesaeta we xweş, Xwedê we pîroz bike.